Piştî mandîbûna çend mehan ji çandina berhemên xwe û mezaxtina pareyekê zor, di werzê havînê de gelek ji berhemên xwemaliyên cotyarên Kurd digehin û dikevine nav bazarî de. Lê weko her sal arêşeya nebûna bazarî cotyar bêzar kirîne û gelek caran berhemên wan nahêne firotin û ew ji toreya xwe berhemên xwe tavêjin. Keda min a sihorê heta mexreb. Keda min a salekê ha bîye ve ha bîye ve. Taban tam oda Kurdî ya çiya ye. Berê hingê ev e por me bi 11 hezar bi 12 hezar Haniye nike bi hezarekê bi du hezar naçe. A mesele ev e. Sindoqa xalî 500 dînar ser me ye. Erê wina. Bajar reşka bûmetê ji derve bi hezar dînar e. Ya me mehelî elege bi hezar dînar naçe. Filfil kîlo bi 1500 dînar bi hezar dînar halî eva mehelî elege bi hezar dînar naçe. Xwedê eman tiştê me nizayê bêqîmet e, mişe ye. Er lo hekme çavê xwe nade te felahê welê te. Sebeb ev e. Li dîfyasa parastin û pêşêxistina berhemê xumalî ku li sala 2008ê derkeftiye, her berhemekî xumalî bi derkevît, pêtiviyet beramber de li ser heman berhemiyê ku ji derve tête hawardekirin, bac bihête zêdekirin. Yasaya jimare çar ya sala 2008ê yasaya parastina û pêşêxistina berhemê xomalî ye. Bac li ser komeka wan berebûma tête derkirin ev ê ku ji derveyî welatî têtin. Bi wê hindê ku parastina berhemê xomalî bikeyn di maweyekê destnîşankirî de. Li dîf ew roznama me hey her berebûmekê bac li ser bîtin. Heker bihêt jî çi muşkîle ser nîne çiku baca xwe diden. Yanî bo yên bo nimûne ez bijim tamatê serê kîloyê 350 dînara baç ya li ser ewî ew ê ji derve têtin. Yanî ev li dî fiyasaye ye. Vca her kesekê bînît ekîd bacê didin. Serokê Lîjna Çandinê li Encûmenê Parêzgeha Duhokê jî dibêjît, Fêl û sextekarî tînana berhemê biyanî de tête kirin û bi dirustahî baç nahête wergirtin. Ev e jî dibîte eger ku berhemê biyanî hevrikiya berhemê xwe malî biket û cotyarê Kurd zerarmend bît. Çareseriya vê bi qenaeta min li ser astê parêzgeha nayê te çareserkirin vê ser astê parêzge yanî hikûmetê bitin bi taybetî jî Wezareta Çandinê ku ev e bi du xala tê te kirin yek danana planeke stratejî bo wezaretê bizanatin ka li Herêma Kurdistanê pêdivî çi core berhema ye û çend yanî pêdivî ye. Ev xala dî çareserî babetê zêdekirina budcê nayê te kirin belku bi rastandina yanî înana wan çikî gelê ca zêdekirina budcê dibite eger hindê ku Çim bijîn îhtîmala hîlet wî tê te kirin, ew kemiya tê te nivîsîn pitir ji wê tê te daxilkirin an bi ew bihayê tê te nivîsîn kêmtir ji wî bihayê jî tê te bergirtin. Gumrika dibite egerê hindê ku her bihayê ji derve tê te munafesê li gel yê xwemalê dike dibite egerê hindê cotyar zerar me bitin. Arêşeya serekî ya berhemê xwemalî nebûna bazarî ye ku herdem bûye serê ji bo cotyaran û zerarên madî yên zor jî bi ber keftîne. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ta niha neşiyaye bazarî bo berhemê xwemalî dabîn biket yan jî çareseriyeka guncayî bo bibînît. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.